گەلک هێسر من باراندن ئێزووا لەسەر تەبوو بهشت و فردۆس و کەوسەر دایێ هەم بێزاتە بوو ji bin destê te yê pîroz tirhêjînê hişkivîn gul û nêrgiz lal û nîroz şûna pêka xemilî şûna pêka kanî derbûn koka jînê av didan tovê vînê li ser gurbûn xak ji ser pela hildan binê zara hevdû girtin diger wanan dimeşîn ji ber termê li ser mila helê wan her du weşîn gelek caran dixepêrim xakê li ber kêlata dibe ji nişkê ez rebin nû bikim dîtina ta dîsa nû bikim sed carî tewafa dest û piya rûkê xwe di hembêzê werkim bixwerînim bi piya dayê qetek ji cergê min bitere çûye gorê jiyana tû netê delal ticar ez na li gorê ticar ez na li gorê